گەرستێرکە یەکەم. ئەو ji dîtina rojê gerstêrka şeşem a dûr e. Di pergala rojê de ji aliyê mezinbûna xwe ve piştî perçîsê ya duyem e. Li derdora wê xelek heye. گەرستێرکە دوویەم. Rengê wê şîn e. Ew ji dîtina rojê gerstêrka herî dûr e. Mezinbûna wê 4 caran liya erdê ye. Ew gera xwe ya li derdora rojê di 165 salan de diqedîne.